Silav roj baş, hevan no çem nû çên girîng hene, niha vê nîvrê dixwazim bi were par ve bikim. Yek ji wan jî rapora MHP gihîş parlamentoyê di wê raporê de tiştên pir ecêb sosxet tê gotin. Di derbarê mîlîtanên Kurdan de, di derbarê doza Kurdan de, dîsa bêrûmetî tê ferz kirin li ser Kurdan. Rewşekî pir xirab e, negatîf e. Heta niha di çarçova vê pêvajiyê de me behsa pozîtîvîzmê kiribû. Di vê derê de em her tiştê negatif dibînin di derbarê Kurdan de. Yani tüm militanekî Kurd, tu ewladekî Kurd ji bo teslîmê dewleta Tirkiye bibe derneketiye serê çi. Tu ewladekî milletê Kurd ji bo teslîmê dewleta Tirkiye bibe, teslîmê qanûnên wan yên bi vî şeklî bibe, îjab nake em heqaret jî bikin. Neketiye ser vê rê. Dawa me dawekî heq e, dawekî netewî netewa Kurd heye. Milletê Kurd heye, heqê milletê Kurd rewa ye, herkes ji bo vê yekê ketiye ser rê. İnsanekî ku ketibe ser vê rê ne mümkün e poşman bibe. Tu ji çi poşman bî? Mesela merivî ji çi poşman bibe? Em bibêjin milletê Kurd tune bû me afirand, em poşmanin. Me zimanê milletê Kurd xwest, em poşmanin. Me isyan kir, em poşmanin. Divê me isyan nekira me serî bitewame. Yani kîjan alî ve lê binerî rezalet e, felaket e. MHP ya ku pêşengî dikir ji vê pêvajiyê re, niha ketiye vê pozisyonê ku banga teslîmbûnê li Kurdan dike. Derdê ser derdara teslîmbûnê weke şert datîne. Ya şertê çi datînî? Mesela şertê çi? Bila PYD xwe fesih bike şert e. Ev şertê me ye. Tamam, berdêla wî çi heye? Yani berdêla wî de çi dikî? Eger şert datîne, eger PYD weke PKK xwe fesih bike, em dikarin we efû bikin. Mesela şertê efûkirina me tîne bi fesihkirina PYD vegirê dide. û ê PKK jî divê îstixbarata me û artêşa me divê biçin cîn tespît bikin. Eger xwe fesih kiribin, eger xwe tune kiribin, eger çek danîbin, her tişt xilas bûbe, wê demê em dikarin qanûnekî derbixin ji bo em wan efû bikin. Şert ev e ha, wekî tune netew, metew, heqê Kurda derekî de behsa Kurdan nayê kirin. Dibêjin rêxistina terorê ji xwe temsîla milletê me nake. Nûnertiya milletê me Kurd nake. Ew milletê Kurd weke milletê xwe dibînin. Nûnertiya wî nake. Tenê ev pêvajo, pêvajoya teslîmgirtina milîtanên Kurd e. Em çawa bikaribin wan efû bikin bi şeklekî. Ew e. Yani îcab nake em xwe bixapînin hevan no. Yani îcab nake ha. Yani mêrik dibêje, mêrik vekirî dibêje. Yani em bi xwe li gorî xwe wateya lêbar bikin, ew meseleyekî din. Em dikarin wateya lêbar bikin. Em dikarin bibêjin pêvajoya demokrasiyê, xuşkûbiratiyê her tiştî em dikarin bêjin. Dewleta Tirk dewletekî sûper e, pir baş e. Dewleta me teva ye, me bi hev re ava kiriye. Tabii ki. Me dikare pir tiştan bibêje. Di vê bültenê de tiştekî din mühîm ku ez ê bihêlim wekî arşîv, ev heşt xalên peymana dehê Adarê ye. Hema herkes behs dike. Tom Barak behs dike, Hakan Fidan behs dike, Ömer Çelik, Dewleta Tirkiye, MHP. Kî radibe dibêje peymana dehê Adarê çima pêk nayîne? Kî pêk nayîne? Bila qasê de hürmet bigire ji peymana dehê Adarê re bira pêk bîne. Ka îro hevan no ji kerema xwe re li vê bültenê baş temaşe bikin. Îro em bi hev re binêrin heşt xalên peymana dehê Adarê çi ne? Çawa çima pêk naye? Kî pêk nayîne? û divê kî pêk bîne? Partiya MHP li Tirkiye rapora xwe ya 120 rûpelê ya di derbarê pêvajoya nû ya çareseriya pirsgirêka Kurdan de pêşkêşî serokatiya parlamentoya Tirkiye kir. Hevan nû ev ajansê me ne dibêjin pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd, halbikî ew dibêjin 120 rûpelê ya di derbarê pêvajoya Tirkiye bê terör de pêşkêşî serokatiya parlamentoya mezin a milletê Tirk kiriye. Alîkarê serokê giştiyê MHP berpirsê karûbarên hukûqî Fethî Yıldız ew çûbû İmraliyê di derbarê raporê de bi serokê parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş re hevdîtin pêkanê rapora partiya xwe pêşkêşî wî kir. Fethî Yıldız piştî civînê
ji rojnamegeran re axivî diyar kir ku Partiya Demê rapora xwe ew ê pêşkeş bike ya jî pêşkeş kiriye. Em binêrin ka Partiya Demê çi pêşniyaz dike. Muhakkak tiştê maqûl in. Mesela me ne bi Dem Partiya re ye. Mesela me bi dewleta Tirkiye re ye. Ka ew çi difikirin di derbarê vê pêvajoyê de. Fethî Yıldız ragihand ku tê pêşbînîkirin, tê texmînkirin ku AKP jî îro rapora xwe amade kiriye pêşkeş bike, CHP jî heta roja duşemiyê dem xwestiye. Yani ew ê şemî yekşemî jî amade bikin. Şertên MHP çi ne? Mesela şert dibêje şertê MHP. Ama ji bo çi şert yani? Ji bo çi? Ji bo efûkirina me şertdaniye ser tevgerên Kurdan. Fethî Yıldız li ser naveroka rapora xwe ev agahî dan. Rapora me ji 120 rûpelan pêk tê, bêtir nirxandinên siyasî hene, di dawiyê de jî gavên hiqûqî hene. Gavên hiqûqî girêdayî şertan e. Mesela gavên hiqûqî girêdayî şertan e. Ez wextê qanûnan derbixim dibêje, ji bo efûkirina van însanan, dibê şertê me werin cih. Ka em bidinin şert çi ye? Ew jî fesehkirina tam ya rêxistinê, aradestkirina çekan, tespîtkirin û îlankirina vê yekê ji alî hêzên ewlehiyê ve. Tu çekan dayînî jî tu bibêjî min çek danîne jî têrê nake. Tu bibêjî min xwe fesehkiriye jî têrê nake. Dibê saziyên dewleta Tirkiye, MİT û İT û artêşa Tirkiye were cîcîn bibêje tamam. Van însanan heqeten xwe feseh kiriye. Ev însanên samîmî durust in, çekmek jî berdane. Tu tiştekî li holê nemaye. Tamamen xilas bîye. Ka em herin qanûnan derbixin. Tên ji Tayyip Erdoğan'a dibêjin rast e mora xwe lê dixin rêxistin xilas bîye. Tayyip jî dibêje tamam. Du sê hev qanûnan derbixin vir da wê de kîjan koşeyê dunyayê maye bila were teslîm be bila dibin çavderiyê da be em nexin hepsê. Yan jê wê bavê ji hepsê nizanim. Yani wextê ku tu hatî ketî destê dewleta Tirkiye yani ew dît te davê hepsê navê hepsê û meselekî din e. Derdê me jî neketine hepsê û derketina hepsê hevalna. Ya derdê me ne ew ku em werin efû kirin weke ewladên milletê Kurd. Ji xwe derdê me wextê ku ev însanên me derketin çi ji xwe derdekî wanê hukukî tune wikî. Derdekî yû hukukî hebû. Yani aniha bi dewleta Tirkiye re problemim min heye? Na. Qet tu problemekî min tune. Dikarim sibê herim Tirkiye jî werim. Ama mesele dawa heq hukuk dikî. Tu daw bikî, tu ha bi hêzê, tu ha bi rêyên çekdarî tu heq daw bikî. Ha tu bi van rêyê ku niha em nav dane tu daw bikî, tu dîsa sûcdarî. Ya ez emrê xwe da nizanim çek û sîleh çi ye. Yani nizanim çi ye, emrê xwe da bi kar neanîye, emrê xwe da ya berde yani zarar bidim însanekî, min emrê xwe da şer nekiriye. Min fîzîkî bi însanan re şer nekiriye. Nizanim şer. Ama digel her tiştî jî dîsa jî sûcdarî di çavê dewleta Tirkiye de. Çima? Çünkü tu dawa heqê milletê Kurd dikî. Ew qas. Te daw kir tu sûcdarî. Te sîleh girtiye destê xwe, negirtiye destê xwe, te YouTube çêkiriye, te rojnamevanî kiriye, te şofîrî kiriye, te şivanî kiriye, dîsa sûcdarî. Çendî ku çend şivanê me ji helîkopterê hatin avêtin. Wisa ye, ev îş wisa ye. Ji ber vê hemî derew e tiştê dewleta Tirkiye, projeyên dewleta Tirkiye di nav da bin derew e. Ez behsa AKP MHP jî nakim, behsa CHP jî nakim. Dewleta Tirkiye divê biguhere. Dewlet. Mesela Suriye vano, ez hema têm. Bêle ez were sohbet bikim ji kere bixwe. Ez wisa li ser xwe zextekî dibînim wextê dikim nava şîroveya. Mîna ku zû divê nûçe bixwînim derbas min helbekî wexta me heye anû me dest pê kiriye. Suriye temamî hilweşiya. Ne wisa? Rêvebiriyekê nû hatiye Suriye. Mesela şans di destê vê rêveberiya Sûriyê heye. Bixwaze şerîetê tîne, bixwaze demokrasiyê tîne, bixwaze çi bixwaze anat kare ava bike. Şansekê ye. Dünya alem piştgiriyê dide. Çima? Ji ber ku hilweşîn çêbû. Hilweşîn çê nebe, tu nikarî Sûriyeyekê nû ava bikî. Li Tirkiye aniha îmkana ku tu bikaribî Tirkiyeyekê nû ava bikî tune ye. Çünkü CHP li hember te derdikeve, MHP li hember te derdikeve, hemî partî li hember te derdikevin. CHP bixwaze guherîn çê bike AKP li dij derdikeve. Îja wisa kaş û berkaş dibe, em dîsa pêncî salê xwe wenda dikin. Ême wekî milletê Kurd, tu lûksa me tune em wext wenda bikin. Me 100 salê xwe wenda kiriye,
me 5 salê xwe nava şer de derbas kiriye zarokê me ewladê me jî wê divê kaş û berkaşiyê de wan da bikin wexta xwe heta ku te asîmîlê bûn her roj hevano dewleta Tirkiye wext bi te dide wan da kirin tu asîmîle dibî gav bika mesela deh salên Selhedîn Demirtaş û hevalî wî di hepsa da derbas bû hemî wexta wendakirina wext e darbeya herî mezin ku aniha divê dewrê de merû dikare li milletê Kurd bixe merû zeman bide seknandin te zeman da seknandin otomatik helandin ji xwe gav bi gav pêş dikeve otomatik tu dihelî yani avantaja wext di destê dewleta Tirkiye de ye wext wendakirin dezavantaje li cem milletê Kurd ji ber ku ê dihele emin ê mezin dibe ewin ji ber vê wext didin seknandin divê em acîlen bikevin nava hereketê mesela li Rojavayê Kurdistanê jî wisa ye divê merûv zû bi zû tiştan bike zû bi zû pêk bîne îdî Amerîkayê İsraîlê kîjan dewletê bi wan re li hev dikî ittifaqê nû çê dikî ê navletê wî çê dikî ekonomiya xwe dixî bazarê tiştan didî wan û berdêla wî de statû bi dest dixî çî dikî bike ama niha bike aniha hevano dewleta Tirkiye bime wext dide wan da kirin Fethî Yıldız di derbarê naveroka vê rapora xwe de hin agahiyan dide binêrin hevano çi dibêje rapora me ji 120 rûpelan pêk tê bêtir analîz nirxandinên siyasî ne di dawiyê de jî gavên hiqûqî hene gavên hiqûqî girêdayî şertan e ew jî bi fesihkirina tam ya rêxistinê aradezkirina çekan tespîtkirin û îlankirina vê yekê ji aliyê hêzên ewlehiyê ve maddeya 221 a Kanûna Cezayan ya Tirkiye diyar e kevşe ye çi ye çi heye divê maddeya 221 ya Kanûna Cezayan ya Tirkiye'de çi heye ên ku tevlî suça nebûne eger werin teslîm bibin ceza nastîne lê ev nayê wê watê ku qet muxatabê ceza nebin yani hevano süper vekiriye pir vekiriye ên ku tevlî suça nebûne dikarin werin teslîm bibin ya ez wextê tevlî suç nebûme ez çima werim teslîm bibim suç çi ye ê tevlî suça nebûne eger werin teslîm bibin ceza nastîne ya ê tevlî suç nebe çima ceza bistîne lê dîsa jî dibe yani nayê wê maneyê ku qet muxatabê ceza nebe dîsa jî ew were ceza kirin yani rezalet tiştekî ye yani heddê van însana dibe were nîşandan em dizanim evan yani acayip valahiyekî çêbiye divê wekî beraata tam neyê fehm kirin însanê ku tevlî suça nebûne eger teslîm bibin nayê wê maneyê ku beraat dikin ha di nava zemanekî de serbestiya bi kontrol ew ê pêk were yani dibin serbestiyekî bi kontrol de ew werin berdan yani muhakkak ew ê kelepçe bixinî wî falan bêvan yani jî teherrûj biçe îmze bide niha behsa peyê dît ke ez şok nebûm hevano em MHP nas dikin Devlet Bahçeli heta beriya salekî ji digot li vê coğrafyayekî problem derbixe em ê bikevin nava bajarê Kurda em ê serî li ser mil nehêlin em ê kevir li ser kevir nehêlin xwîn wê bavê je çokî gotinê Devlet Bahçeli'nin me gotiye êm dünya xirab bibe jî ez tiştekî wisa dikarim bibêjim serî li ser mil nehêlin însanekî wisa bilêv bike bibêje îmkana ku bikaribe rojekî di jiyana xwe de demokrasî pêk bîne heye çawa mümkün e însanekî bibêje em ê kevir li ser kevir nehêlin mümkün e merû çawa dikare demokrasî ji vî însanî hêvî bike yani wextê ku tu rabî demokrasî ji Tayyip Erdogan Devlet Bahçeli hêvî bikî te ji siyasetê tiştekî fehm nekirî lê madem pêvajoyekî heye di çarçova vê pêvajoyê de tu menfaetê xwe difikirî gav bi gav dadkevî nava kurahiyê pêvajoyê heta te hemî mafê xwe bi dest xist yan ji bi şiklekî te civak guherand mantıqa civakî te guherand wê demê te dît wê teslîmbûnê empozê te dikin eyna xwe lê dixî vê dikişî yani îcab nake yani îcab nake di derbarê PYD'de
MHP çi dibe? Di raporekî hevpar de dibe ji bo rêziknameyekê qanûnî divê rêxistin bi hemû saziyên xwe be. PYD jî di nav da. Were fesehkirin. Ev yek ji alî organên rayedar yên dewleta Tirkiye ve were îlan kirin. Dewleta Tirkiye wê biçe Rojavayê Kurdistanê li wê derê jî ciyê ciyîn de tespît bike ku PYD bi hemî organê xwe be. Yani PSD, YPG, YPJ hemî yani. Saziyên me ê şanogeriyê, televizyonên me çi çi tune hemî yani. MİT, TSK, İstihbarata Türk MİT, TSK yani Arteşa Türkiye. Yekinên ewlehiyê ew biçin cî cîn heta ku tespît bikin ku her tişt mükemmel e çek hatine berdan wê demê dibe em dikarin piştî ku van yekinên me dibe eşkere kirin çekdanûna qanûnê û çaxê çêkirina qanûnê wê demê hêsan dibe. Alîkarê Serokê Giştî MHP destnîşan kir ku qanûna înfazê vegeriyaye bexçika bipîne. Boxçe bipîne erê pasa boxçe dikene qanûna înfazê êdî wisa biye boxçeyekî bipîne divê ji nû ve were nirxandin. Yıldız herî dawî jî got bila ev mesele yani qanûna înfazê ye û însanê di hepsê da di derbarê wan de ye serbestiya însanên di zindanê de. Ji bilî vê meselê qanûna înfazê, destûr, qanûna partiyên siyasî, qanûna hilbijartinê divê serdemê de divê were nirxandin, ji nû ve were nivîsandin veya Kurda eleqedar nake hevalino. Hûn çi qas pîne dikin bikin, çi qas reforman pêk bînin di qanûnê Tirkiyeyê bi kerî tu tiştekî naye. Ez ji we re dibêjim ev demekî ez fikrî me heta temamî hil neweşe destûra bingehîna Tirkiye hemî ji nû ve neyê çêkirin. Türkiye bi xwe weke pergal ji nû ve neyê saz kirin mana wî tune ye. Piştî temambûna raporên ku tê pîlan kirin civakeke civîneke nirxandinê wê were li darxistin. Hevan ev temame ezan ha encama konferansa Stenbolê ji we re dixwînim. Paşê jî ji kerema xwe re û heşt xalên peymana deyadarê pir giring e. Ez pir dixwazim min godar kin ji bo cara yekem û cara dawî. Godar kin heta dawî qet nebe êdî ji vir û pê ve behsa deyadarê bû em bizan meselê çi ye dew çi ye têda çi heye û kî pêk nayîne mesele ew e. Kî pêk nayîne. Niha encama konferansa Stenbolê çêbû di navbera rojên şeş heftê kanûna 2025 li Stenbolê konferansa aştî û civaka demokratîka navnetewî hate li darxistin. Ji 5 parzemînan ji 19 dewletan siyasetmedar, akademisyen, rojnameger, parezvanên mafê mirovan nûnerên parlamentoyan hatin tevlîbûn. Di encamnameyê de hate gotin wekî beşdarê navnetewî em êş wendahî wêraniya ku ji ber pevçûna zêdetirî 40 salan li Tirkiye qewimiye ji kurahiya dil ve hîs dikin ji bo rawestandina vê êşê divê pevçûn bi tevahî bi dawî bibe aştiya mayînde bi peymaneke civakiya demokratîk were ava kirin. Ez bînim bîra wan ku zêdetirî 40 salan pevçûn li Tirkiye çê nebû. Pevçûn sedî not li Bakurê Kurdistanê çêbû. Eleqa Tirkiye pê tune ye. Xwezî şerê 40 salan bi temamî li Tirkiye çê biba wê demê zirar û ziyana şer kî hîs kiriye, kî dîtiye û çaxê bidîtana. Ama şer li Bakurê Kurdistanê çêbû. Di encanameya vê konferansê de îştê gotin wendahî wêranî ji ber pevçûna zêdetirî 40 salan li Tirkiye qewimiye. Yani veya nerast e. Nerast e. Encamnameyê de navê coğrafyayê fêr bibin. Ji ber ku mektebê me Kurdî çê nebûne neçûne mekteban nizanin ku ew der Kurdistan e, Bakurê Kurdistanê ye. Navê wê derê ji kengê ve bûye Tirkiye. Ancak tu herî dibistanên Tirkiye tu zanî ku ew der Tirkiye ye. Eger dibistanên Kurdan çêbiya, müfredata Kurdî çêbiya, mesele ew e hevan do, dew ew e. Çima em dibêjin azadiya zimanê Kurdî tenê têr nake? Müfredat lazim e. Pergaleke perwerdeyî ya kurdewar lazim e. Dibe em fêr bibin ku ew der Bakurê Kurdistanê ye. Heta ne Bakurê jî Kurdistan e. Xilas em sererast dikin. Em çi dibêjin? Beşdarê navnetewî negotine ama em dibêjin êş wendahî wêraniya ku ji ber pevçûna zêdetirî 40 salan e li Bakurê Kurdistanê qewimîne
بیژن ام ji kuraya dilê xwe ve hîs dikin ji bo rawestandina vê êşê divê pevçûn bi tevahî bi dawî bibe aştiya mayînde bi peymaneke civakiya demokratîk were avakirin. Di dewama vê encamnameyê konferansê de tê gotin divê serdemê de ku gelê Kurd li Tirkiye bi zilm û wêdekirinê re rûbirû ye. Wêdekirin gotinekê nû ye ez dibîsim. Wêdekirin yani diştalama. Yani wêderkir we wêderkiriye. Cî nizanim. Yani em diştalamîş bûne em înkar bûne em nizanim. Ez dibêjim qey gotinek ne rast e. Zilma li Tirkiye ne tenê ji ber wêderkirinê em wêder neçûne. Em mesele ki meydin heye bi Tirkan re ji wêderkirinê zêdetir tiştekî dine. Mesela hin millet hene têne wêderkirin rast e. Mesela milletê me cîngene hem di çarçova qanunan de hem de nava civakê de ew têne wêderkirin. Erê ama Kurd ne wisa ne. Kurd tam berova jî pir ketine çavê wan. Pir ketine çavê wan. Van gotinan li gorî kêfa xwe bi kar nehênin. Yani eger mefhem kiribe ku gotina wêderkirin diştalama ye Kurd nehatine diştalamişkirin. Çünkü derdê Kurdan ku werin xuyakirin û li ber çavê Tirkan xuya bikin tune ye. Em divê ji me behewin bese ya. Ji me behewin arkadaş ya. Em li mala xwe ne, li ser zeviyê xwe ne, em heywana xwedî dikin, em mirovên dewlemendin, em ji xweliyê, ji axê, ji hewayê, ji xwezayê, ji dawr û bera, ji bostanan, ji zeviyan em hez dikin. Em afrînerin. Em milletê xwedî erdê xwe ne, derdê me yê ku em di çavê xelkê de xuya bikin, wêder bibin tune ye. Dîsa gotinekî şaş e. Em pêvajo wekî derfetekî giring ji bo gelên Tirkiye dibînin. Êdihadê gelên Tirkiye bila êwan bi ne mesele. Abdullah Öcalan nîşan da ku ew dikare pêşengiyê ji aştî re bike. Tespît kirine di konferansê de. Ji bo aştî veguherîna demokratîk û pirrengiya li Tirkiye û rojhilata navîn em Öcalan wekî aktorekî giring dibînin. Ev pêvajo ji bo rawestandina pevçûnan derfetek dîrokî ye. Biryara Partiya Karkerên Kurdistanê ya ji bo rawestandina tekoşîna çekdarî ya ji bo xwefesehkirinê ber bi aştiyê ve gavekî wêrek û dîrokî ye. Weke ku di biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê de jî hatiye diyarkirin, em azadiya Öcalan wekî şert dibînin. Divê girava İmraliyê jî ji sembola tecîtê were dûrxistin. Jin divê xwedî rolek çalak bin. Veguherîna hukûqî divê bi lez were nirxandin. Baweyekî lezgîn pêdivî bi veguherîna qanûnî heye. Di vê çarçovê de em bawer dikin ku Tirkiye pêdivî bi peymaneke civakî ya nû û demokratîk heye ku hemû gel, millet, bawerî, nasnameyan li ser bengeha hemwalatîbûna wekhev dihewîne. Peymaneke civakî ku tu beşekî ji civakê wêder neke wê tund û tujiyê li Tirkiye bi tevahî ji holê rake. Dîsa gotina wêder heye, vêder. Binivîsînin hevalno vêder ew mesela diştalama da ye yani. Paşgohkirin e. Ji nedîtî ve hatine çi ye tiştekî wisa ye. Vê derê yek tiştek ku ez dij derdikevim hevalno hemû gel bawerî nasnameyan li ser bingeha hemwalatîbûna wekhev hemwalatîbûna wekhev hevalno ev jî di qanûnê de tiştek xeter e. Yani li pêşiya qanûnê herkes wekhev be. Ez garantî didim we ku aniha di qanûnên dewleta Tirkiye'de hemî insanên ku tên Tirkiye wekevin. Afganekî jî, İraniyekî jî, Kurd jî, Tirkî li pêşberî qanûnê wekevin. Derdê me ne ew e ku em weke takekesî li pêşberî qanûnan wekev bin. Derdê me ne ev e. Derdê me netew e. Milletê Kurd weke ulus, weke nasyon, weke netew were naskirin. Ev statû ye. Derdê me ev e. Hemwalatîbûna wekhev yani eşit yurttaşlık, eşit vatandaşlık. Veya ne derdê me ye? Yani aniha ez garantî didim we em biçin Tirkiye li daîreyên dewletê ew muameleyên süper bi me re were kirin. Ama têra min nake. Ez ji bo muamelekî baş bi me re were kirin em ketine nava vê dewê. Derdê min nekî muamelekî baş. Mecbûr e me re bike. Bi perê min dixebitin vana. Memurên dewletê bi perê min maaş digirin.
جمرا خدمتی دکن از حمالاتی ترکیه ما اما ویا نایو معنی کو از حقی خوی نتوی نخوازم از ترک بمجی حقی نتوی کردان دخوازم مثلا نه کرد بون و ترک بون منه از لهمبر قانون وک هف بم به جنگینه را به کردارا و به ترکارا دیساجی از ترک بمجی از مافی کردا بخوازم از ببیجم دلوی جغرافیا روشلاتا ناوین ترکیه جی دناو دا ملت کرد دبی بقاسی ملت عرب خودی حق به خودی ماف به بقاسی ترکان yani em dibe van daxwazê xwe tim bînin ziman yani em hişmendiyekî çênekin di nava civakê de ku hinek qanûn werin serrastkirin em pînemîne bikin û em bikarin ji xwe re ciyekî bibînin ticaretê bikin em hinekî werin efû kirin û bila kes qarişê me nebe û hema xilas tiştekî wisa tune ye dünya xirab be jî di çarçova Tirkiyeyê heqê netewa Kurd û Tirk wê bibe weke hev hatta ku nebe weke hev em ê cudahiyê bixwazin em ê bibêjin herkes li mala xwe eger tu heqê me dixwa pêktînî pêk bîne tu jî ne merciyekî bilindî ez heqê xwe ji te bixwazim ya tu kî ez heqê xwe ji te dixwazim ya heqê min di destê te de çi digere arkadaş ya heqê min di destê te de çi digere ji me re bêje çima ez heqê xwe ji te dixwazim tu çawa hatiye ew ciyê bilind merciyekî bilind hatî sertext û ez jî te dikim şûna padîşahekî û ez têm dibim parsekê heqê xwe li berlingê te çawa ez ketime vî halê vê hişmendiyê divê em red bikin evano em red dikin ya mîna însanan ev pergala heyî ku tamamen sujdar e komkujî pêkanîne tamamen divê hilweşe suç werin tespît kirin revebirên vê dewletê werin ceza kirin revebiriyeke nû ji ewladên Kurdan û Tirkan û Cîngeneyan bila çê bibe bila saz bibe em bikaribin dewletekî nû ava bikin li Tirkiye wê demê merov dikare bi hev re bijîn ama qanûnên nû desturekî bingehîniya nû mêjiyekê nû müfredateke nû ku bikaribe coğrafyayê nîşanê rewşenbîrê me bide encamnameya konferansê hevan nû em dixwînin encamnameya konferansa Stenbolê jin divê xwedî roleke çalak bin veguherîna hiqûqî divê bi lez were nirxandin bawekî lezgîn pêdivî bi veguherîna qanûnî heye divê çarçovê de em bawer dikin ku Tirkiye pêdivî bi peymaneke civakî ya nû demokratîk heye ku hemû gel û bawerî nasnameya li ser bingeha hemalatîbûna wekhev dihewîne peymaneke civakî ku tu beşekî ji civakê veder nake we tundutujî jî li Tirkiye bi tevahî ji holê rake wekî di mînakên Başûrê Afrikayê Îrlanda Herêma Baskê Katalonya'da hatiye nîşandan ku di seranserê konferansê de hatiye nîqaşkirin divê rêbazên hişk navendî yên ku dibin sedema pevçûnan bi dawî bibin rêbazên ku yeketiya civakî çê dikin tundutujiyê şiddetê ji holê radikin werin pêkanîn modelên rêvebiriyên herêmî li Tirkiye divê hem di asta siyasî hem jî di asta civakî de bêne nîqaşkirin em diyar dikin ku divê çarçovê de qanûnên ku rêvebiriyên herêmî xurt dikin bêne derxistin mesela ev jî cûreyekî pînekirinê ye qanûnên ku rêvebiriyên herêmî xurt dikin rêvebiriyên herêmî heye ku xurt bibe rêvebiriyên herêmî tune ye li tu herêmekî Bakurê Kurdistanê rêvebirî tune ne belediye heye şaredarî ew jî xwe çok mepê temiz dike tu erekekî belediyê siyasî tune ye û walîtî heye walîtî tamamen girêdayî merkezê ye girêdayî Enqereyê ye Tayyip çi bibêje merkez çi bibêje ew kolê wan e talîmatê wan tîne cî şaredarî tu erekekî siyasî şaredariyê tune ye nikare navekî dayne ser kolanekî jî walî aynı rojê dikare rake walî dikare dest dayne ser şaredariyê jî anha dikin jî ji ber vê rêvebiriyên herêmî tune ne werin xurt kirin hevan yani tiştî wisa nebêjin em dixwazin qanûnên ku rêvebiriyên herêmî xurt dikin bêne derxistin şertê yeketî Ewropayê ye li ser Tirkiye rêvebiriyên herêmî bila hebin qet nebe bila xurt bin yeketî Ewropayê divê bi rola ev jî pir ecêb e hevan aviya jî guh bidin ji kerema xwe re yeketî Ewropayê divê bi roleke hin çalak rabe
Yani encama konferansı wisa tirsoneke acayip tirsoneke ji yekîtê Ewropayê re çi dibe ji welatên Ewropayê re yani eger hûn nabêje hûn eger aliyên vê pêvajoyê bixwazin erê bikin divê hûn dikarin bibin garantör jî zimanekî net fikrî nabêje pêvajoyekî heye di meşe pêdiviya me bi garantöran heye bi navbenkaran heye werin hem hêz û quwetê bidin hem jî bibin şahidê vê dîrokê na nabêje çi dibêje em helwesta êrênî ya Parlamentoya Ewropayê destnîşan dikin em bi bîr tînin ku eger pêwîst be çawa eger pêwîst be pêwîst e serî sed pêwîst e eger pêwîst be eger bi razîbûna hemû aliyan Yekîtî Ewropayê dikare weke navbenkar yan jî weke garantör tevlî vê pêvajoyê aştî bibe. Eger pêwîst be û bi razîbûna hemû aliyan. Yani PKK û dewleta Tirkiye. Kî naxwaze Yekîtî Ewropa bibe garantör yan jî bibe navbenkar divê manî ku hîleyekî digere şahada naxwaze. Girtiyên siyasî hemû divê azad bin. Encamname bi van gotinan bidawî dibe. Azadî Abdullah Öcalan û girtiyên ji doza Kobanî azadî hemû girtiyên siyasî ne qenciyekî, ne tercihekê, ne lütufekî ye. Ev pêdiviyeke dîrokî û qanûnî ye. Mecbûr dibe werin berdan. Hevanno ev jî çû ez aniha têm ser wê meselê mesela heşt xalên peymana dêyadarê ji kerema xwe re godar kin. Ez viya jî ji we re pêşkêş dikim ez hema diçim wê derê. Viya zû pêşkêş dikim. Li dijî Çîn û Rûsya tetbîqata hewayî ya Japonya û Amerîkayê pêk hat. Japonya ragihand ku piştî bûyera krîta radarê ya Çînê li hember balafirên şer ên Japon û firîna balafirên bomberdumanê yên hevpar ên Çîn û Rûsyayê li gel dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê tetbîqata hewayî ya hevpar pêk hatiye. Yani Çîn û Amerîkayê tetbîqateke eskerî pêkanîne gelekî giring e. Yani bîna şertê û viya jî eger hûn godar kin Wezareta Parastinê ya Japonya diyar kir ku balafirên bomberdumanê yên Rûs û du balafirên bomberdumanê yên Çînê li ser deriya Japon gihîştin hev û du li dora welêt firîneke hevpar pêkanîn. Japonya li hember vê yekê balafirên xwe yên şer rakir hewayê. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka jî kete dewrê. Bi vî awayê Japonya û Amerîkayê bi jetên şer ên F-35 û F-15 tetbîqateke berfireh ya hewayî pêkanîn. Tetbîqat a rojek piştî wê yekê hate kirin ku balafirên şer yên Çînê li nizîkî Okîn nawayê kilîda radarê avêtiye balafirên Japonyê. Washingtonê bûyer bi rengekî tund rexne kir got Tifaqa dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Japonyayê ji her demê bêtir xurt e. Çalakiyên Çînî xizmetê ji aramiya herêmê re nakin. Rêveberiya Japonyayê ji ber bûyerê bang li sefirê bilind yê Çînê kir. Çînê jî îdia kir ku Japonya bê destûr ketiye herêma wana tetbîqatê. Tansiyon bilind dibe Koreya Başûr jî ragihand ku balafirên Çînî û Rûsyayê ketine herêma parastina hewayî ya wan ji ber vê jî balafirê xwe ên şer rakirine. Sekreterê Giştî yê NATOyê Mark Rutte bûyer weke cihê fikaran pênasê kir endîşe. Çîn û Rûsya jî îdia kirin ku ev yek tetbîqatek hevber ya asayî ye yani normal e nekevin nava tirsê. Di meseleya Taywanê de jî hevanno Japonya pir tund axifî li hember Çînê. Ev jî bû sedem ku alozîya di navbera her du welatan de mezin bibe. Yani Çîn û Japonya radibin hev. Amerîka li cem Japonyayê cih digire, Rûsya jî li cem Çînê cih digire. Şer çê dibe çê nabe meseleyekî dine. Em hatin ser meseleya xwe hevanda. Na ez dixwazim ev vîdyoya me bimîne daîmî. Kîjan heval merex bike bi here lê temaşe bike. Xeyrî Baran nivîsandiye. Dehê adara 2025 di navbera fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî û Ehmed El Şara de li Şamê peymaneke ji heşt xalan hate îmzêkirin. Hêzên navnetewî û herêmî jî ji ber vê peymanê kêfxweşiya xwe anîn ziman lê ev peyman tenê li ser kaxizê ma. Neh meh di ser re derbasbûn hêjî neketiye meriyetê di pratikê de pêk nehatiye.
عالیه که هری زیده وی پیمان تین زمان دولت ترکیه هر روش جبو پیکانی نوی زختی لقصه دید که سوجبار که چما پیک ناینه نها ام بنیرن دوی پیمان ده چی هیه هیچ خال چنه چما پیک نای دوی کی پیک بینه خاله یکم خاله یکم یا پیمانه لسر نونرتیا سیاسی و بشتربونه لگوری و دوی همو سوریهی ده پیواجویا سیاسی ده ورن تمثیل کرن جیه خواه دناوا سازین دولتی ده بگرن مافی وان بین گارانتی کرن مسوگر کرن اف خال به تمامی گریدای دولت و دسلات شامیه ancak ew dikarim pêk bînin lê di hilbijartinan de amadekirina destûra bingehîn de hate dîtin ku hêzên din ên Sûriye li derve hatine hiştin beşdarbûna wan hatiye asteng kirin ev xal çû bi temamî girêdayê hêzên Şamê ne ancak ew dikarin di pratikî de pêk bînin eleqa wî bi qesedê tune temsiliyeta hemî hereman divê di rêveberiyê de em bibînin xuya bikin hilbijartinan de her tiştî em nabînin yani di destî wan de ye eleqa wî bi qesedê tune ev çû xala duyem hevano binêrin xala duyem ya peymanê naskirina mafê gelê Kurd e qesedê bixa mafê Kurdan nas bike yani çawa pêk bîne divê mijarê de jî desthilatê Şamê heta niha tu gav navêtiye tu mafekî Kurdan nehatiye qebûl kirin ew jî girêdayê hikûmeta demkîya Şamê ye ew jî çû em warin ser xala sêyemîn xala sêyemîn li ser tevahîya erdê Sûriye yani li ser erdê her derê ê Sûriye pêkanîna agirbestî ye ew jî ne di destê qesedê de ye hêzên hikûmeta veguhêz qet li gorî vê xalê tev negeriyan yani li tu deverekê Sûriye agirbest pêk neanîn komên çekdariyên desthilatê Şamê li dijî Swêdayê li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriye ew li dijî wan peravan li dijî Elewiyan êrişê xwe tim domandin pêkanîna agirbestê jî di destê wan de ye temam xala çaremîn mesela heta niha me sê xal pêşkêş kirin hemî jî girêdayê Şamê ye eleqa wî bi qesedê tune xala çaremîn di derbarê entegrasyonê de ye li gorî vê xalê divê hemû saziyên leşkerî û sivîl tevlî rêveberiya dewletê bibin di derbarê vê xalê de qesedê rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek caran daxuyanî dan giringiya vê mijarê û şêweyê pêkanîna wê nirxandin qesedê ji bo beşdarbûna nava artêşê lîsteyekê navê pêncî fermandarê qesedê jî pêşkêş kir destnîşan kirin ew ji entegrasyona demokratîk re amade ne lê desthilata Şamê tenê di çarçoveya eskerî de nêzê vê mijarê bû xalên din ji nedîtî ve hat yani tu xalekî vê peymanê heta niha nabîne pêk nayîne tenê mesela eskerî lê dinêre qesedê jî dibêje em amade ne aha ji wara pêncî fermandarê min em dikarin hêdî dest pê bikin lê xalê din jî gerek werin pêkanîn em hatin ser xala pêncan hevandon xala pêncemîn di derbarê vegera bi ewleya koçberan de ye ew jî di destê qesedê de nine mesela dibe garantî hikûmeta demkîya Şamê bide li gorî vê yekê ew bawekî bi ewle yani hikûmet vegera hemû koçber û penaberên Sûriye ya li ser cî û warê wan ji hêla dewletê ve divê were pêkanîn Serêkaniyê Efrîn jî di nav de vegera koçberan divê were garantîkirin misogerkirin Efrîn Serêkaniyê jî di nav de ye ev xal jî girêdayê hikûmetê ye xala pêncemîn di derbarê vegera bi ewleya koçberan de ye baş e desthilata Şamê li gorî vê jî tu gavekî navêtiye li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiye û çeteyên wê yên li Sûriye tu helwestekî nîşane daye heta niha yani meseleyên Efrîn estînin bir ew dem bi dem xala şeşemîn hevano tekoşîna li hember terorê ye qesedê vê xalê pêk tîne lê
حکومت دایمکیه شامی و خالی پیک ناینه چیه تکوشینا لهمبر تروره یعنی خالا ششمین دوی مجاری ده حتی نها تو گاوه کی شنبر نهاتی آویتن برواجی چتین ریخستنین وکه داعشی هیجی دناو ارتشی دانه تکوشینا لهمبر داعشی و ریخستنین تروریست قد تونه هم نابینن خالا هفتمین ده درباره رد کرنا جهیکاری و پرچبونی دایه دستلات شامی جروجا دسپیکی و سیاست پرچه کرنا سوریه سیاست جدا کرنا گل و پیکاتین سوریه مشاند تاخین شیخ مقصود و اشرفی ین حلمی دور پیچ کر رین دنابر حلب رقا دیر زوری دا گرتن دیسا گوتنین کین و نفرتی دنابا گلین سوریه دا پیش خستن نورمال خال هفتمین یا پیمان ده آداره جهیکاری و پرچه بونه مثلا تو نکاری درزیان ودر بکی و گوتنا ودر گلوش بویت بیشم تو نکاری لهمبر کردان جهیکاری بکی تو نکاری ایرشی علویان بکی ایرش کرن بخواه جوره کی جهیکاریه ها او جی گری دایوانه خالا هفتمین جهیکاری پرچه بونی دایه باشه خالا هشتمین آواکرنا کمیته که روبر یا هفپاره اف کمیته جی و پیکانین خالندن این پیمانه حتی داویه سالی بشوپینه جبو ویجی بخبته لی حتی نها لهولی تو کمیته کی تنیه خالا هشتمین نه مسئله یعنی آواکرنا کمیته کی روبره جبو پیکانین حمی خالین جور مثلا خالا هفتمین او جهیکاری و پرچبون خستنه گارانتی یعنی قصده بلا سوری پرچه نکه اگر پرچه بکه لدیجی پیمان تفدیگره هوانو شش خالین کل جور همی آنیم بیراوه همی گریدای قصده گریدای روبریا شامیه ببورن یعنی همی شش خالین کل ملجور آنیم بیراوه گریدای روبریا دمکیه شامینه او پیک ناینه تنه خاله کی هیه دبه هر دوالی به هفره بکاربن پیک بینه او جی جهیکاری و پرچه بونه تبلیغ کرنا سازی و دزگیهان یا نو حکمتیه شام جهیکاری که دشبری که یک بونی چه ناکه هل بجارتنان لوان هرما پیک ناینه مایه سروان شبرویه که یعنی اشکره زلال تدیتن که چما اف پیمان ناکه به مریته دستلات شامی دولت ترکی مجاری برواجی دکن راست نزدیک مسئله نابن دبنگه ها به جهنانی نوی پیمانه ده سیاستی که هیه aynı siyasete 7 saliye a inkarı düşmanahiyel dici milleti Kürt bi zihniyeta faşist yani devleti tevdigerin ve yani şiruvamine yani bi zihniyeta faşist yan nijat perestiyen bejin jiber ku netev devleta hi sebep ne ve zihniyeta nijat peresti hevanno tu de devleteki federal da biji tu tkari nijat perest bi mesela tu tkari devlet nexwazi dîsa tu tkari faşist bi yani faşizm nijat perestî alaqawi bi devletbûnê tune ye şaxis dikare be faşist mesela şaxis heye alîgirê federasyonê ye ama faşist e vê yekî merov li Belçîkayê dibîne mesela Belçîka sistemekî pir netew heye ama merov dibîne insan heye faşist e nijatperest e lê vê pergalê dixwaze bidomîne mesela naxwaze ser bixwebe wanê Flaman mesela dina wan de pir faşîst hene nijatperest hene lê naxwazin netew dewlet çê bikin li dijî netew dewletê ne lê faşîst e ji ber vê eleqa netew dewletê û faşîzmê bi hev tune ye faşîzm tiştekî din e nexweşiyekî psikolojîk ruhî ye ji ber vê jî hevano ev însanên faşîst nijatperest çi dikin gohê xwe digirin ji daxwazên demokratîk re ji avakirina pergaleke ne navendî re wextê ku mirov wana weke otorîte bibîne rast e ew jî gohê xwe digirin ez hema tim cêm we
Rêberê Durziyan çima bangla Amerîkayê kiriye gelo? Rêberê ruhanî yê Durziyan yê İsraîlê Şeyx Muafık Tarîf piştî bûyerên xwînî yên ku îsal li Swêdayê di nava Durziyan de pêk hat bangla Amerîkayê kir çi dibêje? Erka Washingtonê ye kê menetewên li Sûriyê biparêze. Ji bo Durziyan garantiya ewlehiyê dixwaze. Mafê çarenûsê xwest. Mafê çarenûsê yani mirov qedera xwe bi xwe tayin bike, mirov xwe bi xwe birêve bibe. Ji Amerîkayê xwestiye. Şeyx Muafık Tarîf di çarçoveyê hevdîtinê netîn û yekbûyî de li Jenevê ji Reutersê re axifiye. Tiştekî bi vî şeklî heye. Ez xatir ji we dixwazim hevano êvarê bültenekî têr û tijî em amade kin ji bo we. Xatirê we silav rêz hevano.